Birêz Dilşad Ebdurrehman Rêveberê Fermangeha Jîngeha Duhokê û li Duhokê digel me ye. Kay Dilşad dema te baş be. Kewata biryarên duh yên Serekwezîrên Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî ku di civîneke awarte de sebaretî keşehawaya Hewlêrê û Duhokê day. Çend destê we vedike ku fiilen bi awayekê cidîtir, leztir, konkrêtîtir hember parastina jîngehê hîn teamulê bikin? Zor spas bo vê daxwaznameyê. Heqet dihî kombûnek gelek giring hate encamdan bi serokatiya berêz serokwezîran û digel çend wezîrên peywendîdar vî babetî ser babetekî gelek giring Ew jî babetê jîngehê ye û parastina jîngehê. Heqet ev babete gelek giring bû, wextekî gelek baş dihat. Çunku gelek gelek di harîkar bî gel me wek ku em wek ku desteya jîngehê, rêveberiyên jîngehê ser bi desteya parastina jîngehê ku em pitir karê xwe bi şêwekî baştir bikeyin û pitir rênmayê jîngehê cêbecê bikeyin. Li vêrê heqet ev evroke me li Duhokê bi serokatiya berêz parêzgarê Duhokî kombûnek berfireh hat encamdan digel hemî rêveberî û qaymaqam vî babetî ve girêdayî. Ew bû ku di çawaşên ew rênmayet hatîne derxistin li Encûmenê Wezîran bêne cêbecêbkirin. Ser astê parêzgeha Duhokê ew jî wekî em zanîn çendîn xala bi xwe ve digirê de babetê ku ew e ew ê hendek karê palawtina naftê tête kirin her wesa malîda û hendek rênmayê dîtir. Belê helbete ev babetekî ferarhend e tenê dibe bi muwalîda ve girêdayî nebe bi palawtgehan. Heta bi avrêjan ve keskatî li ber tête kirin. Mijara berdana agirî di nava bazaran de. Kewata wekû parêzgarê Duhokê gotî biryarên konkrêtî hene. Her xudan muwalidekê nikarî muwalida xwe kontrol bike, ji pêçê nebî bi her awayekî bît bila kesekî din hebît ku pêçê bî muwalideke li gor standardên serdemî û parastina jîngehê bihête qaymeqamiyetê demê teamulê gelî bikeyn. Kewata ev xwe ta çend pêşhatekê giring e ke pabendî hebît. Bêguman ev rênmayê nî derketîn wekî me amaje pê kirî di gelek dê kartêkirina xwe hebît li ser jîngehê çunku rastî vê gavê em dibînîn jîngeha me bi şêwekî giştî an bijîn li parêzgeha Duhokê çend xalekî teyîn kartêkirina xwe li ser dike çi eger em behsê hewayê bikeyin yan behsê avê bikeyin. Bi taybetî yeke em behsê hendek pîşesaziyê bikeyin ew e ku pîşesaziyeka neya neya dirust e ew e bo palawtina neftê dibînî kartêkirineka mezin ya heyl li ser deverê gelek ew hilm û ew gazên ji wan palawgeha derdikevin ku dibijîne palawgeh ser gelek devera de tête xarê û dibîte eger bo rastî pîsbûna hewayê wan devera. Her wisa ev ev karê henê gelek kar têkirina xwe li ser avê jî heye ku rojane ava ava pîs ket bi hendek keristin jehrawî ku gelek gelek zehmet e paşa rojê ev ev pîsatiye bête çareserkirin. Her wisa erekî em behsê egerek dî jî keyin ku muwelîde ne muwelîde weke em zanîn ji ber ku ev yanî kêmbûna kareba giştî Wekî ku demjimêrê wan taybetî heke vega vê sehkênê werzê zivistanê demjimêrê wan pitir kar dikin. Ev jî bo egerek taybetî wan malî de ev ê dîkê lê dikin. Her wisa gelek malîdeyê heyên bêjîn rûn û sotemeniya wê çîte ser avê erdî pîs diket. Her wisa dengê wan jî gelek gelek ku kartêkirina xwe li ser wan malê dewrûber diket. Ev hemî yanî kartêkirina xwe dike bi şêweyekî giştî li ser jîngehê. Li vê rê heqet ez hez dikim îşaretekî deme xaleka gelek giring taybetî babetê muwelîda. Ku vê gavê berî çend bêjin berî heyamekê Encûmenê Wezîran projeyekî gelek giring ragihand ew jî proja yanî ronakiye yan jî ronahiya ya ew ê ku ew e ku Kareba giştî 24 demjimêran dene gerek gerek vê re biçin yanî bijîn her gereka hika hebît. Ev proje ez bawer dikim ege bi ber yanî berdewam bît. Û kereba giştî bişên ser hindî bişên ser gereka peyda kin kereba giştî di gelek gelek kartikirina xwe hebît li ser hewayî an jî bi ser jîngehê bi şêwekî giştî. Çunku ew kereba ewa bi şêwekî giştî têt em zanîn ji hende wêstgeha tête çêkirin ew wêstgeh in ew ê ku bi dirustahî hatîne danatin bo tewlîda kehrebê bo çêkirina kehrebê. Kartikirina wê li ser hewayî gelek gelek kêmtir e ji wan muwelîdê ev ê Belê Kak Dilşad, kewata me behsa waqeyê nakin. Helbete Dihokê bajarekî gelekî paqij e tebîetê xwe de. Yanî keşa hewayê paqij e, herketina ya cografî geleka ciyawaztir e. Yanî yanî bajarekî paqij e manê bajarê me em dizanîn. Kewata yanî ev derde bû rastî Dihokê be, rû bi rû Dihokê be. Helbete şêwazê şinavbirina gilêşê heye, mesela kaşê heye. Ev muwelidên kehrebê ku zêdetir serinc li ser wê heye. Çend ji sedê muwelidên kehrebê ew in gelo ku pabendî parastina jîngehê nabin ku hîn dîvçûnê ser dikin? Belê. Heqîqet wekî te îşaret pê dayî jîngeha Duhokê jîngeheka geleka paqij e. Lê piştî van çendîn van çend salê borî de çend xalek hebûn ku gelek hatî kirin li ser paqijiya taybeteke behsê hewayê bikeyin. Yek ji wan wekî me îşaret daye pelawgehên ev ev neyasayî ev li devera kaşê. Her wesa muwelîde. Her wesa sotina bermayika, sotina gilêşî, ew gilêşên mala bît yan gilêşên cên bazirganî bît yan heta ew ew bermayikê yê çandinê yanî dema kezaxtinê dikin. Ev e dema têne sotin heqet ev e hemî hemî yanî hewayê bajêr bajêra pîs dikin bi şêwekî giştî. Li vêrê gelek gelek giring e em li dîv hendek yanî rêkê dinî bikin ku xwe ji ber bermayika xwe jê yanî qurtal kê. Yek ji wan gelek ev em behsê sotina bermayîke bi taybetî yê çandinê. Vê gavê em zanîn bajêrvaniya Duhokê bi şêwekî giştî me kargeheka heyî bû ji cudakirina gilêşî. Ew kargeh vê gavê yekeka danatî yan beşekê danatî bo çêkirina Komposting yanî komposting bêjîn ew zible evê bi ku kar tîne di çandinê de. Êkiş ku rêkin baş ku em xwe xilas kenî ji van vî bermayikê çandinê çên evê bermayikê vî van bermayika dene tîmên bajêrvanî tîmên bajêrvaniyê di van bermayikê çandinê de bete cihê bi cihê çêkirina kompostingî û şîna bêne sotin dê dê gelek gelek dê kompostekê baş jê te çêkirin. Dê xwe dê yanî li vêrê mifayekê aborî jî hey her wesa dê şîn jîngeha xwe jî parêzin. Yanî ev hendek çareseriyê heyn, hendek xalet heyn ege em ser biçin dê gelek gelek ez bar dikim jîngeha me parêzgeha yanî ya bajêr Duhokê dê zivrî te ve wekî ku jîngeheka paqij. Belê weke te gotî sîstemê rîsaykirinê heye be. Kewata kerem nuke em behsê îcraat û bêguman pêrabûna dikin. Lê eger em behsê tewîyekirin û roşenbîriya xelkê bikin. Yanî belavkirina roşenbîriya parastina jîngehê, jîngeh çand giring e, xweza çand giring e, ev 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 dewr û berê me çand giring e, bajar çand giring e ku em tê de dijîn gelo ev hewayê em helmijîn ta çand bandorî li ser cîhana me heye. Kewata bo tewîyekirin û roşenbîrkirina û hişyarkirina civakî pêwîst e çi bête kirin gelo piya te? Belê. Rastî her projek hebît bo bo jîngehê yan her planek tu bidanî bo jîngehê ege tu hizra xelkê yanî beşdariya xelkê tê de bît ew proje sernakevît. Çunku rastî babetê jîngehê û bi taybetî babetê parastina jîngehê take kes gelek gelek girîng e di vî babetî de. Yanî take kes li vêrê rolekî mezin mezinê hey bo parastina jîngehê yanî hemî hemî heke sehkê hemî felsefê jîngehê her dem behsê rolê take kesî dike di parastina jîngehê de. Çunku rastî rojane ev jîngehe wextê tête pîskirin em şên yanî rêjaka mezin ji vê pîsbûnê kêm keyn ege take kesî harîkar bît û ev yek bijîn hewlatî bi şêwekî giştî dema dizanin hişyariya jîngehê û têgihiştina jîngehê li defa peyda bît di gelek gelek harîkar bît. Ez teb'en çendîn sal e ez yanî hosa têbînî tê de kirin ku ez bar dikim vê gavê xelkê me parêzgeha Duhokê li Kurdistanê hişyariyeka gelek gelek baş ya hey bi şêwekî giştî hişyariyeka gelek baş a hey bo babetî jîngehê yanî gelek xelî vê gavê zanin kartêkirina pîsbûna hewayê çi ye zanin pîsbûna avê çend girêdaye bi saxlemiyê zanin çend metirsîdar e ku jîngeh. pîş bît. Eve xalek geleka erênî ye û xaleka gelek harîkar e. Dema em an hikûmet bi şêweyekî giştî radibît her planekê danît an her planekê çêdiket, projeyekê çêdiket bo berjewendiya jîngehê de bît, dê gelek gelek ew plan ez bawer dikim dê dê serkeftîtir bît. Çunku xelkî digel yanî xelkê piştevaniya van cure proja ket. Belê kak Dilşad gelê spas weke te jî gotiye eger dinya xwe ra mirovî bît lê mirov tenduristiyeke baş nebît filsekê. Û ev tenduristiya baş çawa desteber bît gelo? Jîngehekê baş, hewayekê baş, xwezayekê baş, sirûştekê paqij ku ev jî bêguman berpirsiyaratiya giştî ye bîviya serinca te geş bît. Birêz Dilşad Abdurrahman Rêveberê Fermangeha Jîngeha Duhokê gelê spas.